Tevî hewlên berdewam ji Encûmena Xwecihî yên Efrînê ji bo amadekirina dibistanên gund û navçeyên xwe, lê hîn gelek astengî têne pêş şagirt û xwendevanan. Li navçeya Cindirêsê ku wek navend mezintirîn navçe li Efrînê ye, gelek dibistan tê de hene. Îro rastî gelek astengiyan hatiye, ji kêmbûna dibistanan û zêdebûna rêjeya xwendevanan. Û ji ber wê yekê xwendevanên asta seretayî û navendî di yek dibistanê de hatine komkirin. Ev dibistan ji bo asta navendî ye, lê ji ber kêmbûna dibistanan me wek dibistana seretayî û navendî bi kar aniye û li cem me kêmbûnek di dab û kursiyan de heye. Ji ber kêmbûna dibistanên amade hejmarek mezin li vê dibistanê dixwînin. Derdora 900 xwendekarî li vê dibistanê heye. Ji bilî wan pirsgirêkan astengî di nav polan de dirûst dibe ku gihîştiye asta ku du pol di yek jorê de kom bibin. Kursî û pol kêm in, hejmara şagirtan zêde ye. Bo nimûne di pola min de heftî şagirt heye û di her kursiyekî de jî çar şagirt rûdinin û em neçar dibin beşek ji wan wan li erdê bi rûniştin bidin. Lewma astengiyan di nivîsandinê û wergirtina zanyariyan de dibînin. Werzê sala nû ya xwendinê li Efrînê dest pê kir û ji ber şer û pevçûnan hejmarek mezin ji dibistanan rastî top û bombebaranê hatibûn û li gelek gundan xelk bi xwe karê dubare vekirina dibistanên xwe radibin û encûmenên xwecihî berdewam hewl didin deriyê dibistanan were vekirin û careke din nifşên nû li xwendin û dibistanên xwe vegerin.